başta ya deve germa haverida bijarek be heye gerbu xoşe ku em ser baxın. Mejara me iz diasporayê stîlîskarên Kurdê ku li bajara Almanyê bajarê Düsseldorfê bîst heftê me tirmehê kongra xwe li dar xistin. Mijar ev e. Li vê kongreyê du roj berdewam kir, li gelek beşdar bû hebûn li beşdaran dur û dirêj behsa diasporayê kirin, behsa nivîskariyê kirin, behsa wêjeyê Kurd kirin û behsa rewşa nivîskarê Kurd kirin. Piştî du roj kongrê du roj da wara ji dawiyê da rêveberiyê xwe nû hilbijartin. Li were yek jî bi êvarî niha li mêvarê bername me ye. Mêvarê bername welî sevî ku Xwediyê rêza romanê Yar û Mirad e, navê xwe Yar û Mirad e, hûn nas dikin çend care hat bi xeletê ev e û em li dur û dirêj behsa kongreyê dikin, behsa geşedaniyê dikin, çin li qaş bûn li dur û dirêj em ji we re dipirsin, ew jî agahdarî didin. Îcat em vê birinsel ekarê ji re bêjin birêzgerî tu xêratî. Serserim serçavim demete baş keke ilhami kela germa havine xudan denekete jehadiyane na te birate te didim verganda palayan xwele ba'd kir qirb dikşand xudan bi servan dikeft ew hat verçavê min yekşî babeta me nivîskariye duwarê nivîskariye da em ê biaxivin lê ez ê helbestekî diyariya te bikim salê heftê da min bi xwe nivîsî bû lê ne pêdirêj Kurd hûre kurik berf dibare li derve bêwaq ketim dizarim û dinalim kur dibêjin di gotinek da Eyûbê kurmanxwarî wî jî nekişand wekî me emin ê bêzar û bêziman. Helbesta me helbestekî wisa bû salê heftê da heftê û çenda da min nivîsî wer hîra di bîra me daye. Mala te awa gelek xweş û yani mesajek gelek xweş da. Yani helbest tu baş dizanî yani mesaj xwe pir Kurd didin, pir Kurd didin. Yani ne wek romana ne wek tiştekî dine duru direcek. Kurd lê xweş e yani duru yani gelekî Kurd. Herkes Kurd xwe mesaj dinivîse ev jî tiştekî dine birêzgerî welek gelek tiştek xweş kir pêşî ez ve pîroz dikim karê we pîroz dikim ji kongrê yani were serkeftin dixwazim karîkî gelek pîroz bûm bala me kişand bala gelek kesî kişand ev kes kir taybetî li ser wêjeyê Kurd eleqederin an jî em bêjin li ser tekilî nivîskarê Kurdî eleqederin bala hûn kişand bala yani gorû bala min jî kişand yani min jî şopan li kongreyê îro tu nasîl ez dixwazim ya tu ji wana yek rêberê wana yek hatiye hilbijandin ez dixwazim sera bipirsin Kurdkarî Kurd de yani bahsa derbarê kongreyê da bahsa beşdaran û mijarê bikin in çûter mijar axî bû beşdar çawa bûn. Belê niha kongreya yekem e kongreya yekem jî bi navê Hêjar Mukriyanî hat danîn hat pêşkêşkirin ku ew pir balkêş e yani Hêjar Mukriyanî nivîskareke bi nav û deng e. Sernavî wî ev kongreya yekem hat pêşkêşkirin lê tiştê herî balkêş ji İsraîlê temsîlcî hatibû, ji Amerîkayê hatibû, ji Kanadayê hatibû, ji Kafkasyayê hatibû yani ji Gürcistan û ji Gürcistan û Kazakistan ji Kazakistanê hatibûn û ji xwe seranserê Avrupayê ji disal ji her welatê nûnerek hatibû. Sed û bîst û şeş kes wek endam beşdarê kongreyê bûbûn. Şeva yekem
ام لهف جیویان ناسی دا هفولدو یعنی هنکا هلبست خوند هنکا جر رومانا خواه برهمه که خوند و بابتا مه بوی آوایی روژا شوا اول بداوی بو دا 35 کیلومتر دوری باجار دوسلدورف د اوتیل کی دا ev kongrem çebû têda jin hebûn û mêr hebûn û gelek kes hebûn dotira rojê roja kongrê 25 mehê da sibê em rabûn em çûn salonekî din nêzîkî hotelê li wê derê em civiyan sibê siyasî hatin gelek kesên siyasî yani ji Bakur û ji Başûr û gelekî siyasetmedar jî hatibûn hetan saet dudiya me hem guhdariya Şifa Barzanî kir ku ew axifî di axaftina xwe da camêr qala nivîskariya Kurd kir qala çanda Kurd kir got fikrê wan dînê wan îmana wan çi dibe bila bibe ziman zimanê me hemyan e û nivîskar jî bi wî zimanê berhemên xwe didin di armanca me de ew e ku em nivîskarê Kurdan bikaribin bînin cem hev yani bi hev re têkiliya wana xurt bikin bi hev re kar û xebatê bikaribin bikin û dûra dê axaftina wî da mala Kurdan derbas bû ku em ê li Almanyayê xanîkî bikirin ji bo çand û edebiyata Kurdî bikin malê Kurdistanê tiştekî wisa got piştî axaftina wî me temaşeyê vîdeoyê kir di vîdeoyê da ji serî bigire heta roja îro karobarê nivîskariyê nivîskarên navdar me temaşeyê wî ew ê kir wî berhemê kir ew jî tiştek baş bû yani dîroka Kurdan da nivîskarî çi bû çawa bû û niha di çi rewşê da ye qala wan tiştan hat kirin piştî çûyîna siyasetmedaran û vîdeoyê em derbasê kongreyê bûn 15 namzet hebûn ji bo rêvebiriyê ji wan 15yan neh kes dihat hilbijartin û li ser navê Bakur jî min endamatiya xwe danî yani min xwast ez ê bikevim komisyonê werhasil neh kes hatin hilbijartin bi rastî ji Bakur pir kes tune bû ji ber wî yekî jî ez tenê bi serê xwe bûm û çil deng dan min ji 45 dengan bi çil deng girt yekê rojhilat hebû ew jî yek bû wî jî çil deng girt camêrê din jî ji Rojava û Başûr bûn sê kes ji Başûr hat hilbijartin û sê heb jî ji Rojava werhasil me yek jî ji Kafkasyayê hat hilbijartin neh kes hatin hilbijartin piştî wî hilbijartinê jî li ser zomê me di navxwe da namzetên ku ji bo serokatiyê xwe derxistine pêş me deng da wana bi rastî yanî divra de şerm û eyb tune ji ber ku em babetê vedikin seranserê Kurdistanê gel ku em li ser rewşa Kurdan seranserê Kurdistanê li zaravayê Kurdî mizê bikin sedî heftê Kurd bi kurmancî de axivin kurmanciya jorin em bibêjin kurmancî zaravayê kurmancî dimîne sedî sî ew jî goranin soranin zazanin hewremanînin yani lê zêde bike çi qas devokên din yan jî şiveyên din hene wana di nav sedî sî da dive bi nav bikî
Yani ji ber yekî jî di polîtika zimanda, polîtikaya zimanda, siyaseta zimanda, di avakirina zimanda, di pirs û pirskirêkên zimanda divê merivan tiştan li ber çavan bigire û bikaribe zêdetir berhemdar be, bixebite. Yani ez dijî Kurdekî zaza ninim, serserê serçavên zaza ye, ew jî Kurdî ye û ew jî zaravayê milletê min e. Bêguman. Lê ez qala tiştekî din dikim. Yani seranserê Kurdistanê da beşa herî mezin kurmanciyê min dixwast ji kurmancan yek wek serok were hilbijartin ji ber ku neh kesin yek du hebê wan soran, heft kesê wan kurmanc. Yani divê werger jî di navbênê de hebe ku ez ji soraniyê erê gudarî dikim, fam dikim, lê sedî çend? Ev jî pirse sedî çend dikarim fam bikim? Ev yani wer pirsekî di mejiyê min de ma, min anî ziman ji xwe. Yani min got yaw kurmanc sedî heftê me beşa herî mezin Bakurê Kurdistanê û li Bakurê Kurdistanê zimanê me rojane têk diçe, dihele. Werhasıl divê meriv vîya li ber çavan bigre, gor wî jî kar û xebatê dike. Ew fikrê min bû min wer anî ziman. Çar kes hatin hilbijartin. Ji wan re yek serok bû, yek cîgirê serok bû, yek peywendî bû, yek ragîhandin bû û niha du beşên din ji bo du beşên din jî ew ê hilbijartin çê bibe. Ji wan re yek çalakî û yek jî muhasebe yan jî hesab. Ji bo wana jî divê hilbijartin çê bibe. Eger ku tu bixwazî ji boyê yani pirs û pirskirêkên me têra xwe hene û armanca kongrê çibû. Çima? Yani nivîskar wek Federasyona Nivîskarên Kurdistanê li diasporayê pêwîstî çima bi vî hebû? Çima? Yani di armancê de dixwazin werin ba hevûtû. Armanca vana çi ye? Dixwazin çi bikin? Yani ev pirse lê wek çawa tu jî zanî kek îlamî pirs û pirskirêkên nivîskaran bi hezaran e. Yek ne tutun. Tu qala bazarê dike Ehmedê Xanê sêsîd û pêncî sal derê aniye ziman û gotiye kesate bazar nîne ji qumaşî ra xêrîdar. Yani qala zimanê Kurdî dike bazara zimanê Kurdî dike berhe. Qala bazara berhemên bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin dike. Yani sêsîd û pêncî sal derbas bû. Evî pirsê ji te bikim. Di jiyana me de çi guhertin çêbû tu warê ziman de? Kek îlamî. Yani Na tera tesek be gelek pirsevin hele terapi pirsevin le tu bakmi le pirsevin mesela bejim tak baksa davoku ekolda ke baksa diyalekte ekolda ku sorani kurbancı basa le ev rastiyame tu dizel ev rastiyame ev rengiyame rengarengiye ve embejin iro evci eşkere ku sorani zararı kurdan hemû da heri peş veşiyor sorani. Yani direkt tabii bakın. Yani tu kes zararı ku ve ki bize zarar edin ne oluyor? Ev bu ku le gor ku derbaz ve le gor ku ve abi deherikine embejin zazaki ez bu ku zazaki kurbancı dizarım. Ebedi zadaki gelek başa baya yani gelek başa me le ez dizarım le ez dizarım yani çenkes dizarım. Demek ki bu jibileki bu ez bu kadar dokazım herkes çizara dokazım bile bak be le kunezdan çüdü beji logon ki çüdü dokazım bile bak be vakti ki veli tuzari bişkurat tipe nivisanlı ek ariki Arabi tipi Arabi pekatinin ariki tipi ercid müşkülatı ne? Em ji wî re aramî dibêjin kekê îlhamî. Arabi böyle. Bi tîpên aramî. Lê kekê îlhamî Mîr Celaleddin Bedirxan
ده 1930 ادوی دمه دا 120 سال 130 سال بری الفابا کردی چه کریه لاتینیه و پیشکشی ملت کرد کریه yani ne tane peşkeşi bakuriyan peşkeşi başvur kiriye rojalat kiriye rojava kiriye gotiye emji vek milletin din derbazı tipin latini bibin u em bekaribin ji berhemê hev û du jî mefayê bidînin yani ez bi xwe çûm başûrê Kurdistanê Kekilamî min nedikarî ez herim nav nîşana doz bikim ji ber ku li ser diwar nivîsiye lê ez nikarim bixûnim yan jî bazar heye pirtûk hene gişk bî arê me nikarim bixûnim yani millet bûn diwarê millet bûnê de standart bûn jî dibe pêda ava bibe çê bibe ji ber wiyekî min qala 305 sal berê kir ji ber wiyekî min qala Mîr Celaleddin Elî Bedirxan kir yani van Mêrîkana xebat kirine ji bo vî milletê nehezê werim çend armancên vî Pekçavri dema ku Mîr Celal Bedirxan elpeybe tipê Latinî peyda kir wê demê tu dizanî sala 1923 wê demê ji xwe Kurdistana Başûr ji xwe bin destê Ereban de bû Iraqê bû yani Sûrî jî dîsa Ereb Rojava Rojava dîsa Farsî bû bin dest yani ev Celal Bedirxan tesîra wê tenê Rojava û Bakur bû yani tîpa etabê erê yani heta niha dibêjim gekê îlamî Amerîk dema xwe da tiştekî wisa kir lê ew ji boî milletê Kurd bû ne ji boî Rojava û Bakur bû rast ji boî Rojhilatî bû ji boî Başûr jî bû deve wexta temel hat avitin bingeh hat avitin deve tu kevirekî bidî ser gevira bide ser hev û bilind bikî işte ew bilindahî tune ez ji boî wî dibêjim yani standarda ziman berbî gav avitin ji boî pêşroja Kurdan girîng e hebe lazim e hebe ji ber wiyekî jî dibe siyasetmedar dibe nivîskar dibe çi dibe ew dizanin dibe wî helwestê li ber çavan jî bigirin niha ez ê werim kekê armanc û çavaniya wan armanc çi ye mesela armanca yek ez dixwazim bixwînim em bi ser vê partî baxin şerefkine dibêje ew ê axaftavan û nivîskaran dibin sîwana xwe de bîne cemhev yani ev kongre yan jî ev rêxistin divê axaftevan û nivîskaran dibin sîwana xwe de bîne cemhev kesayetiya nivîskaran biparize û wan bi rêyên yasayî biparize yani hem yasayî biparize hek û maf û karûbarê wana da nizanim ev madde yani armanc yani ji boî te niha zelal xala nivîsanderê yani êku diaxifin yani zimanê Kurdî kesên ku bi vîya mijûlin dibin sîwana vî ewkê da yani navê wîya Federasyona Nivîskarên Kurdistanê li diasporayê yani van kesan dibin vî sîwanê da bîne cemhev kesayetiya wana û tiştên yasayî ji boî wana biparize yani armanca vî rêxistinê ev e yani tu Kurdekî zazayî maf û heqê te heye hem ê yasayî û hem jî maf û heqê te kesayetî yani wek beşa zaravayê zazakî ew mafê te ew heqê te dibe evana giştî werin parastin armanca yek ew bû keko de ya dudiya da çanda ya madde dudiya ew e
yani ev rêxistin hewl dide û dixebite ku qada çandiya gelê Kurd yê li dervayê welat xurt bike. Yani ev rêxistina ku niha em bi qalê dikin, bi nav dikin, di armanca wî da ev heye. Dixebite ku û qada çandiya gelê Kurd li dervayê welat. La diasporaya, beli. Li diasporayê xurt bike. Ev armancekî dine ji armanca vî rêxistinê yek jî ev e. Axaftivan û nivîskaran bi vîn dike ku li ser danasîna wêje çand û kevneşopiyên Kurdî bixebitin da ku bandorê li parastina wan li dervayê welat bike. Yani çand û kurtil û kevneşopiyan vî milletê bêguman li dervayê welat jî heye. Bal dikişîne ser vî xalê, dibêje di vî warê da jî divê em kar û xebatê bikin. Ji armancan yek jî yani ev rêxistin sîwanekî ji bo berhevkirina qelemên nû yên ku di nav cîvanên Kurd ên li dervayê welat de derketine û xebata wan di warên ku ew li dinivîsin de bi vîn dike piştgirtî û hêsan dike. Yani dibêje ku li dervayê welat ne tenê ew nivîskarên ku heta niha berhemê xwe danê lê ji bo qelemên nû ji bo xortên Kurdan divê piştgirtiyê bide û moral bide û ew jî bikaribin di warê çand û kulturê da warê nivîsê da berhemdar bin. Yani xortan jî ji ber çavan dûr nakire. Ji armanca vî rêxistinê yek jî ew bû. Berhem û nivîsên axaftivan û nivîskaran bi rêya kovarek rewşenbîrî û edebî û çap dike. Yani dibêje ku berhem û nivîsên nivîskarên Kurd ê ku kar û xizmeta nivîskariyê dike di kovarekî da ew ê kovara rewşenbîriyê da were çapkirin, were dîtin, were parvakirin yani kovarekî ji bo zimanê Kurdî were amade kirin. Bîne cemhev. Ji armanca yek jî avakirina tekliyên bi rêxistinên pîşeyî yên li welatên cuda yên cîhanê re danûstina ziman û şanda Kurdî bi rewşenbirên wan welatan re û sûdwergirtina ji çanda gel û netewîyên cîhanê. Yani ev mesele nivîskarî ne tenê di bin sîwana kurdiyatiyê da erê divê kar û xebat bike lê divê tu bi nivîskarên welatê cîhanê re jî bikaribî tekliyê daînî çand û edebiyeta xwe bi wana bidî nasîn. Yani tevlivan tekili çebikin. Tevlivan erê teklî çêbikin tekliyê xurt bikin werhasıl. Ji armanca yek jî li darxistina konferans, civîn û festivalên taybet li hundir û dervayê welat. Yani armanc dike ku ev Federasyona Nivîskarên Kurdî li diasporayê armanc dike ku konferans, civîn û festivalên taybet bi dar bixîne li dervayê welat û li hundirê welat. Ya mumkin e li hundirê welat jî vî karê bikaribe bike. Yani li Bakur dikare here Diyarbekirê bike û li Hewlêrê dikare here başûr li Hewlêrê karekî wisa bike. Yani viya dide ber xwe. Ji xalan yek jî wek armanc dibêje giringiyê em ê giringî bidin wergerandina ji zimanê Kurdî bo zimanê biyaniyan. Yani mesela ji Kurdî tu dikarî berhemekî wergerinî zimanê İngilîzî, zimanê Fransî, zimanê din îdî viya jî wek armanc dide ber xwe. Yani vana bi Kurdî armancê ku heta niha hatine tespîtkirin lê bilî viya jî pêşniyarê me jê bûn. Mesela min got ku gelekî nivîskarên me henin. Pirs û pirsgirêkên wan henin. Yani erê em
ام گرنگی دادن سر زمان کردی لی او زمان کردی به دست نویسکارین کردان تخملاندن رومانه چیروگه داستانه و گلک برهم هنه پرسکره که نویسکاران جیل برچاوان بکر یعنی پرسو پرسکره که وناش هنه مو پیش نیاری دا ممکنه کو دی جیوین مین دندا امی آرمانجا وی رخصتنی زیادتر زلال بکنو زیادتر برفره بکنو گورویجی کارو خبات ورکر یعنی اوجی خاله کدم بو یعنی مرف دکاره ببیجه کو اف کنگره یکم بو yani seroki viyu, cigri viyu, işte peyvendiyu, ragi handın, bana kış kağıtın hel bijartın li hina dukhale işte hel bijartın, apıştı viyaji desa civin çedibin, hal bakhal, ev armanç, jardın te danin, mesela kongrede 4 salanda carek. Mümkün ku vere gotin, vere peşine yarkırın, 4 sal pır zede, 2 salada carek. Vek armanç, dikarin emtida binvisinin ku o divi civine da li diasporayı zedettir Kurdin beştar bune rojavayı u başurinin li rojlatu bakur Türkiye'min endam kemin halk nayı çıma jiboy via dve em çubuk yani یک خاله کی ده بو ام سر آخفی ناو سر ناوی وی کنگره آخفی ناوی کی درجه فدراسیونا نویسکارین کرد دیاسپورا یک جوان خالان یک بو سر آخفتن هات کرن نویسکارین کردستانی آن نویسکارین کردی دیاسپورا mesela yer Kurdeki به عربی yani بعربي بنفسينه خدمات الزمان عربية بك قالوا أو دقارب بأندامي في رخصتني يانا كرد هي بالتركي بنفسينه بله أو ممكن أكو شخصية أو إننا لدواء أم لسر زمان راوستن yani mesela bu versiyonel çağda versiyonel çağda kes hene yani عربي مرك نفسي اللي أندامي في أوكي في civine deve vere genge şıkkırın deve vere yani bir yerde vi var da evk be zelal be yani herkes ne kadar vere beştar be yani Türkiye kişi kadar vere be beje bavimin ezli Diyarbakır'ı diyeceğim Türk'üm berhemi beje ne Türkiye Türkiye'yle ser kurdan mı nefsiye ecid xadım bebim endam gelo deve tu destur bidi ya nedi yani haleki gringe evet tujum perse destur nat Çıma Yaşar Kemal hizmeta edebiyata Türkan kiriye, şahsiyeta uy Kurde li evne hizmetkar zamanı Kurdiye. Jiberuye ki şuadır navi vida jeheye. Yani Kurdin kule diasporayı berhemi xwab zamanı Kurdi hizmeta zamanı Kurdi dikin. Deve armanjı evve yani. Jiberuye ki كاكو اري كازن جو بعربي نفساندم عند وقت عندهم هنا از نقام تشكي بيجم دن هذا لدي جيفين ورا كنو برير ورا قلت برافو من يعني خدمات زمان كرديتكي ها yani ev teşekkür ederim ki sevgili salam lisel gençi yani lisel daha kapını lisel gelek le kurtasi evet bu mesela bahsa vejedik Veje Kürt, veje Türk, veje nizam Arap, veje yani lütfen ev teşekkür gringe kapış ve zaman bu koyla. Tabii çiz zamanı beni bilsi ev lütfen veje vi zamanı. Yani ev berhem lütfen veje vi zamanı. Yani hizmete vi zamanıydık. Nasıl? Yani bir şahsiyeti tubu koyla Türkçe millet dedi bile bir tudukar Türkçe bir İngilizce bir eğer ki berhemette Kurdi hatları insandır ev berhem mali veje Kurdiye. Aynen. Ben acı bu ve yani ev vakitten de fikrim. Yani mesela bak Yaşar Kemal Numra'dan gele kesede vakfi
yani sal ser akribi em dikarım bahsi bir vek yaşarken mesela vek nivskali kur bahsi bir anla yani ben na evler nivskali kur diye ev nivskali Türkiye ev bu kurda le nivise Türkiye jibo ve em dikar Portugal Türkiye bejin Portugal kur diye yani ev Portugal Türkiye bejar çıdı ve bela Trust bej böyle. Yani ji bo Armancı yani em karin van gotina bikin. Lê wekî dijî camereke mesela nivîsiye Qasımlı Doktor Qasımlı hele bixwîne ji me çi dixwaze pirsmirs heye tunê Aslında ders lazım akıl bir seri de zaman her tış bir kuydu bir rast be yani ev Kasımlı dibece tırsa dagır kerem diasporayı kurdiye diaspora kurdiye lazım aku bu seri da zaman her tış bir kuydu be rast be Malawi ama rast be Doktor Qasım rast bêje yani dagirker bi hebûna milletê bindest dilîzin dagirkerin dixwazin zimanê me têk bibin û têk jî birine lê min carekî lêkolî ji bo vîya heye tuneye ez baş nizanim sedî sed nizanim lêkek îlham dikarim wiha bêjim di 1920 da Kurd sedî nod û heşt bi zimanê Kurdî ne yani bi zimanê Kurd axivin sedî du kim netewin yani Ermenî ne nizam milletên din keko 2020 da hejmar bûye sedî bîst yani Kurd sedî bîst bi zimanê xwe de axivin sedî heştê li berbayê ketiye wenda bûye bi taybetî ez vêya ji boî Bakurê Kurdistanê dibêjim bi taybetî ji bo Bakur belê tabii yani siyaset bi zimanê Tirkiye wêje bi zimanê Tirkiye ragihandin bi zimanê Tirkiye kul û derd û êşa Kurdan ew e ku mêjoyê xwe bi zimanê Tirkî şûştine û ji dîroka xwe jî dûrketine helwesta xwe jî dûrketine ku ji xwe em vêya pir canan di berhemê te da jî temaşe dikin û dibînin tu qala çi dikî çi dibêjî êş û derdên Kurdan tînî ziman ser de axivî ji ber yekî ziman hebûn e ziman hebûna herî giring e ji bo milletekî kekê îlhamî berê me bi fikr û ramanê sosyalîzmê berê xwe dida milletbûnê pirsa milletbûnan danî ziman me digo yekîtiya dîrokê çend û kultur yek ziman yek bazar yek ji bo milletbûnê ev çar xal dibe hebin lê îro tu ji min bipirsî kekê îlhamî ez yek tiştekî tenê esas dibînim û giring dibînim ji xwe Kurd li ser axa xwe ne ziman nasnameya herî xas e ew derdikeve pêşber me ji ber ku me jî ziman ava dike ziman ji cardinve digere peyvan ava dike dewlemendî ava dike ji ber wiyekê ez dibêjim ziman tenê ji bo min bes ji bo milletbûnê ha ji bo ku tu bibî millet zimanê xwe û dîroka xwe ji bîr neke li ser axa xwe qediya çû ji xwe wexta ku em Kurd bin hesasiyeta me hebe wexta canê kekê îlhamî êşiya dibe jî pê bêjim yani ji ber ku em Kurdin yani ew parvakirin ji bo yekê dibêjim kekê îlhamî Tolstoy pêvekî pir xweş dike ha pêvekî pir xweş e ava bila bîra te da be Tolstoy dibêje ku wexta meriv êşê di canê xwe de hîs bike meriv zindî ye û dijî lê wexta êşa yekî di dilê xwe de hîs bike wê çaxê jî însan e yani pîvana însaniyetiyê li cem wî camerê êşa yekê din ku te di canê xwe de hîs kir hat wî çaxê însan e vêvekî pir xweş bi rastî rast erê em çer bikin keko kes êşa me di dilê xwe de hîs nake yani dagirkerin ji ber wekî kekê Doktor Qasımlı rast dibêje dagirker dixwazin bi hebûna te bilîzin zimanê te ji holê rabikin asîmîlasyon entegrasyon eva bûye belayê serê Kurdan kekê îlhamî
em çerkin. Rastı yani tiştekinde tıkantıları bejin yani le diroka millet büyüne da rola romaleci niviskari zamanı niviskarici gelle kırınca zamanı niviskari mesela ahaftın teli ne yani evci kırınca ahaftıncı kırınca le nivisandın rola nivisandın ne çevira ne teviye de gelle kırınca yani diroka millet dilerin müsaade be Levisandın cümle kim bu ye? Yani ecba Bakur dibecim. Ecba Bakur dibecim. Tayyip'e ecba Bakur. Kim bu ye? Ev kim bu ye ne da yani bandura zamanı Türkiye ser Kürdi Bakuri gellek bu ye dur direkt gellek kırani yapay daha sen İyi embejim mesela eğer ki ev nivisete serten numara bejim mesela tüm rezervovat televizyon diye la yukarı yarım mırade bu korkan le eğer ku ev Türkiye bana yani dinledim ev bavardı ki gel kes xwediyeci nizam ser şirvenci ki nizam çeçim lever mevcuda alakadar vejeyi kurdi kim bu yani mevcuda kim bu yani eğer ki tutuşsa ki nakvazi nagri ya mevcuda tek bu kazi tudugri yani tuduki İro embeci mesela ev ser romanı tedeketiye yek paya aya yekemine adıcı demin eve asyabilci eve yarım bırakın yani rezervomanı gelek tüne tüzeli gerektirir encam eda ala kadar mecui mel veje kurdi gelek Türkiye mesela yani mesela Keki ilami وقتا مرف قال زمان دکه دخوازه انگلیزی دخوازه کردی دخوازه آلمان دخوازه فرانسی چار خاله نوی همه جوانه یک اخافتنه آدو دو گداری کرنه اساسی خواندنه آچار نویسه نه ام کور جدیا خودبن دو خاله زمان جدیا خودبن یک اخافتن یک گداری کرن yani sedi penci em zamanı xwedizanın ji ber ku dewlet emetine. Di wexta dewlet tine be tu nekarî saziyên xwe ava bikî. Yani tu nekarî nivîs û xwendinê bikar bînî. Erê kesê ku bi şexsê xwe yani me gişkan dibistanê Tirkan da xwendiye elê me zamanê Kurdî nekarîye em bixwînin binivîsîne ew kêmaniya rewşenbîran ji bo rewşenbîran ez dibêjim. Lê tu nekarî ji şivanekî gund re pêşî here binivîsîne û bixwîne. Îcamê nikare binivîsîne û bixwîne perwerdenê bûye. Lê di qeda rewşenbîriyê da bihaneyekî wisa tune ye. Ew dikarin fêrî zimanê xwe bibin, ew dikarin bi zimanê xwe berheman bidin. Ejarê çerme negot bazar tune bazar kesate keke îlamî. Yani mesela ez ji xwe nûmuneyekî bidim. Men eva sê pirtûkê te niha nîşanê da sê roman, rêze roman. Yani de edebiyata Kurdî da heta niha li ser hev pênc roman wek rêze roman nehatine nivîsandin. Yani ava ya sisiyan bu ya dünya berdeste te herhalde te nekar nişan bidî. evet. Na ava ya sisiye. Neyse. Ha beli şaşıkırı beli. Ew sisiye meselene ava ya ku sisiye te nişan da düdü jî me nişan ne da çarjî qediya o pêncî li berdestê min e nîvî bûye. Mal te ava. Çar kenge te veşandı. Çaremini. Çar me negot ez îdî berê xwe nadim Türkiye'ye û li çapxaneyên Türkiye'ye ez pirtûkê xwe naweşînim. Yani bûn belayê serê min çima ez diya jî bêjim kek îlamî 2400 euro min da ji boyê van hersî pirtûkê xwe ez li çapxana perî ez ew bikim ez biweşînim. Baş e pereyê dixwazin tu didî keko
deve kalite kağız hebe. Deve tu harfan piçuk nenvismi. Şuha Kurd nikaran bixunin. Wat tu harfan jî piçuk bikî de Pirtûkê da kes naxune. Kurdekî naxune. Jar wana mijera gotin li ber çavan jî negirtibûn. Ew ji parî bû êşa dilê min. Şwer ji ber yekê jî dixwazim li ser gavekî berê li Almanyayê me got çapxaneyekê ye. Navê wî çi bû? Ele cardûn bêjekek. Eku tiştek sabu berber. Herî tiştekî wisa ye. Vana hem propagandayê dikin hem li ser Amazonê diweşînin pirtûka te heta dinya xweş û ava be li wan dera dimîne yani wenda nabe. Yek jî a herî giring ew e ji boî nivîskar mesela em bêjin fiyata Pirtûkê 10 euro be 2 euro ji nivîskara dişinin. Kedo emega wî ye didin. Gekî İlhamî bi rastî ez avî mînakê bidim yani hem mer pê xemgîn jî dibe ji ber ku min 2400 euro da Pirtûkê min çap û ji min re şandin. Ez mecbûrim ew Pirtûkê hatine bazara wî vebikim ez bidim. Tu nikarî bidî kesî. Tu nikarî bidî. Min çil pêncî Pirtûkê xwe bixwera bir kongreyê kî hat sê Pirtûkê min girt bir. Pirtûk hediyan. Yekî ne got ku yaw bavê min vî Mêrikê ket daye. Yaw em perê qehwekî bidin vî camerê. Yani keda wî ye, emegî wî ye, mesrefa wî ye. Nabêjin. Ew çaxê tu bixwazî nexwazî kekê medenî kekê İlhamî meriv xemgîn dibe. Rast. Yani ji ber wê me got nivîskar şexsiyete dibe mafî were parastin, dibe ney erzan kirin, dibe berhemî wî piçûk neyê dîtin, dibe moral were dayîn, dibe alîkarî wî piştgirtî were dayîn, dibe ew Pirtûkê wî berhemên wî werin çapkirin, di çapkirinê da rêxistinên wek vî rêxistinê dibe xwe bide ber, dibe Pirtûkê wana bigire. Yaw matbakê ava bike qurbana çavê we me hûn milletin. Yani di salê bîstan da kekê medenî kekê İlhamî yaw ew çima tê medenî tê bîranîn kekê İlhamî di salê bîstan da li Başûrê Kurdistanê di sîstema Şêx Mehmûd da çapxane heye. Yani matbaa heye. Pirtûk li werê, kovar li werê tên çapkirin derxistin. Qurban yani way me li Başûrê welatê xwe em bibêjin bi kêmanî be jî nîv dewlet ava kiriye. Bila ew bikin yani bila ji bo çapemeniyê ji boyê vî milletê bila çapxaneyekî yan jî matbaayekî bila ve bikin bila Pirtûkê me li wan dere were çapkirin. Çima Pirtûkê me we li Bakurê li Tirkiyeyê were çapkirin. Bavê min. Çima êre. Yani vana pirs û pirsgirêkin meriv dikare vana bîne ziman di vî van komîsyonan da teklîf siyasetan re dayîne bibêje bavê min yani erê hûn dibêjin bila nivîskar kom bibin, nivîskar berhemî wana hene lê bila bi serê xwe nerin ber deriyê xelkê berhemê xwe çap bikin. Bila hûn dest bidin ser çap bikin bila xizmeta millet da bo pere jî nedin me em pere naxwazin. Em naxwazin. Em dixwazin rê li ber me ve bibe. Rê li ber milletê me ve bibe. Li ber milletê me, li ber vî zimanê ve bibe. Mesele ew e kekê İlhamî zêdetirin serî. Yani ev tiştekî te got yani ber pê xemgîn dibe ez te re bêjim. Rewş wisa ye. Rewş wisa dibe ev bêngê wê rewşê bizarî. Çima wisa dibe yani ez bana dikim ev girêdayê hişmendiyê ye. Hişmendiya netewî ye. Eger ku ev hişmendiya netewî yekî de kêm be bi rastî ev gotinê tê ve demê fêm nake. Yani gelek fêm nake gotin yani mana wî wateya wî fêm nake. Ji ber ku ev hişmendiya netewî alaqadar wî gelek durmaya. Ev jî yani salam bil asimilasyonê de ji bo me ez cara dibêjim dubare dikim dibêjim ji bo Kurdistanê Baku taybetî hişmendiyekî netewî ber her tiştî hişmendiyekî netewî pêwîst e. Ev hişmendî ku tune be xerabî dibe
yani asimilasyon dibe, be alakadari dibe, dürketin dibe, nasıl bakar dürketin dibe, vejele dürketin dibe, kıymeti girinca libüsün iskaracında izlenin. Yani en sade fikrim. Ben her işte ev işmendi dibi bebe. Ya işte o hişmendişi bi zimanê Kurdî dibe kurban. Ger ku tu bi zimanê Tirkî rabê hişmendiya ava bikî ji bo Kurdan ew malwêranî ye. Yani kekê em ji xwe qala ziman dikin em dibêjin nasnama herî giring zimanê me bi xwe ye. Ziman xwebûn e, hebûn e, ziman nasname ye, ziman ku têk çû millet jî têk diçe. Rast. Yani hinek dibêjin millet têk naçe lê weleh têk diçe. Çima têk naçe? Keko mesela keke İlhami babet giredayı babet heye. Mesela de 5 saliye Davîda salê heftê bigire heta roja îro keko 5,000 gundê me vala bû berê xwedan bajarê Tirkan berê wer nebû. Berê çawa bû tu zanî keke İlhami berê di 1925 da em qala wî demê bikin. Kurd rabûn serpiyan. Kurd rabûn serpiyan. Piştî têkçûna hereketê qolekî Kurdan berê xwe da Rojhilatê Kurdistanê. 500 malbatên Hesenan bû. Di nav de qehreman hebûn, Mêrxas hebûn. Yani Ferzende Bege û Kerem Bege û zarî Şêx Saîdin û Süleymanê Ehmedê û felan û bivan gelek kesin Xalit Beg Hesenî vana derbasê Rojhilat dibin êku li çiya mane wek Yadoyê Demirlî, wek Sadiyê Talhê, wek Mêr û Mêrxasên din li çiyanê berxwe didin piştî demekî ew jî berê xwe didin binê xetê. Ew ji tenwerê. Mizêke viya çima got zanî wexta Kurd diketin tengasiyê berê xwe didan şaxê din parçeyên din. Lê îro wer nine Kurd wexta dikevin tengasiyê berê xwe didin İstanbulê, berê xwe din Enqerê, berê xwe din Edenê, berê xwe didin metropolê Tirkan. 5,000 gundê me vala bû. 10 milyon insan ji gundan pekiyan berê xwe din Anatoliyê. Ew çi bûn zarokê wan ew ê çi bibin? Ew zimanê xwe da bikin, asîmîle bibin, êdî bibin Tirk. Almanya devleti Türkçe evet yani. Almanya evet. Erê mizê di mînakên çiqas balkêş bû. Yek berê xwe de be Rojhilat, yek berê xwe de binê xetê. Îro jî berê xwe didin bajarê Tirkan, metropolê Tirkan û hêsîriya herî mezin e û ziman jî têk diçe, nasname jî têk diçe, şexsiyet jî têk diçe. Çiyê Kurdan hebûye ew wenda dibin yani li ber bayê dikevin. Ji xwe çer de anî ziman. Ji xwe Tirk ji viya dixwazin yani parçe bikin welatê Kurdistanê bê însan bihêlin. Kêm bikin. Aniha jî keko entegrasyonê û bi zimanê Tirkî jî entegrasyon dibêjin û qala zimanê Kurdî jî dikin dibêjin çi? Qala zimanê Kurdî dikin dibêjin Kürt dilinin hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Çöplüktür. Çöp. Keki bi zimanê Tirkî bi hestê te bi zimanê te dilîz. Bi zimanê Tirkî. O vana jî siyasî ne. Yani ev keko akafrete biri bu boyuna le ev bu eşkere dibêje zimanê Kurdî qıcık yani evli zavru senizam kudere bin çande maya umeru dikare bavişe. Yani ev zimanê Kurdî usadimi. Le tu kes wer berbi ve dijiye ve gotire ev kast reflekt ne der yani ev revşeki nişandı da. Yani vakt çiseki normal dibinin. Ev kes ki usadimice karşı saroke yani Jibo hene kan serokê Kurdan e. Serokê Kurdan bu xwe dibêje zimanê Kurdî qet tu şekil nabe yani kariya wî tune, şixuriya wî tune. Eger ku tu wisa bibêje, serokê wisa bibêje ev kesî dinkî jî vê serokê xwe dîsa
normal bibire yani vaki tişteki rast gotiye bibire yani burada acebi heye, burada şaşeye, burada bilvir trajedi heye. Trajediye zimi, trajediye naslama heye. Yani en nişan ki, yani nişan atende, revşete nişan atende. Bu bir hali Ya o böyle. böyle gavek beri parvakırne ki mekre budu parvakırne da mesela Mesut Barzani vahadı bije heke hamu heyza cihane je deste medabe em kesi neşikinin erişi kesi nekin tehdit şey nekin le veki ciranen baş eme kaç mafe avakırna devleta xwe u parastina xwe dev ji bernat yani merekşi dibêje dibêje mêrişi cinarê xwe nekin lê mafê me em dixwazin mafê xwe jî bi dest bixînin camerê din çi dibêje ew jî bi Tirkî dibêje tüm dünyayı yenecek gücümüz olsa bile Kürtlere ulus devlet kurmayız. Bakalım. Türk Bakalım. ne kadar devletsiz yaşayamazsa Kürt de devleti olsun istemez. Bakalım. Bakalım. Devar hesap kebabı devar. Böyle yani ben jibo ve mi bu hişmendiye greda hişmendiye ne tabii eğer bu çenke canla mera dibêje ya bana mesela perver yani gol milliyetçine ez bir fikirden ne bir fikirden eğer em mesela perver bana yani gelen peri yani iro ev zılan net ev zılan net kana ev usa bir fikir ya usa bakıp sana mesela perveri refleks kiye mesela perveri beşik beguman jibo netavi akve refleks kiye hevcan ne ku estera desti bugün bejim kekse bir falan kez mesela jibo zamanı kulu usa gotiye çıbıkın ez bu her refleks edin herkes refleks eder Letevir periyonu evet eğer ki letevir perver bana lugol var lugotuna var eğer ki milliyetçi bana nefs yeten bir hali mesela öyle yani çiğ bir şey İnana rast ki yani nahat tüji sale heftan mayi u eji u mame emuy demeji tzanın mal kharabiya me bu yani mert karoha beşe hişmendiye diro kitine bu emze ki ilhami tekala hişmendi kır hişmendi dirok bxoye yani de dirok da çıkavmiye çıbuye jiberku emr servi hize hatne hatta roja iro yani devet em tecrübe jê bistînin yan jî bi pêva Kurdan em bêje heta pozê mêriyan neşewtî meriv nabe mêr yani dîrok hişmendiya ku di mêjoyê me de heye ew dîrok e em bi destanên xwe bi mêrxasên xwe em li ser axa xwe jar wexta ku te dî haya mêriya ji dîroka mêriya jî nebe ku göte rewşenbîrekî Alman e ew dibêje heta meriv dîroka 3000 salan li ber çavan negre jiyan rojane ye îro heye sibê tune kekê îlamî ez dibêjim 3000 salan ji ber çavan dûr bigire lew Kürt 100 saliya xwe nizanin 100 sal berê çi bû 100 sal berê da avakirina komara Tirkan da Kurdan rola xwe çawa lîst hebûn tu nebûn kî hebûn kî berxwe da 25 çi ye 26 heta 31 çi ye koçgirî çi ye evana gişkî dibe li ber çawa were girtin kek yani hişmendî bi vî rengê ava dibe hişmendî rengê ava dibe takala ben kir bersa rişe me kir keko em be koy debak me dest bi siyaseti kir meji ev qas dur direkt me gelek tiş ne dizayı bu Emen ne dizanî ez wî dibêjim kekê îlamî min berê xwe dida Xalit Begê Şeyx Saîd İhsan Nûrî Paşa serokên koçgirî Elîşan Bek Heyder Bek Elîşêr Nûrî Dêrsimî min ji gişka re digot feodal ava başverû law van Mêrika ji bo vî milletî canê xwe dane xwastine dewlet ava bikin xwastine Kurd hêsîr nemînin rabûne ser pêyan gora wana tune îro
Tu nizani Halit Bek likuye, tu nizani Şeyh Said likuye, tu nizani Seyyid Rıza likuye. Liku deri hatiye ben akırmak. Çal kırne avetine u seri yükürtine. Ya uj boy millete ki eva iş ayrı gringe. Keki ilam yani jberu yeki em qala şmendiye dikind ve avantajlarını berçavi me hevin yani merkasın me hatın zindan kırın, hatın seydar kırın, hatın kuştun, hatın gulebaran kırın. Le mer netevi yani ha iş ayrı gringe ve. Yeki ne gudiyam Türkiye. Vata Rast, vata hatın rast, seydar kırın. Yeki ne rast. La yekine gül. Tu yekine gül. La. işte meseli hışmendiye her imezin. E, ve tabii yani Bandura ideoloji serve gelek kıran bu ideoloji. Mesela sosyalizm, Marksizm tamamıyla ben her tişi ev bu, pişti ve Kürdistan bu yani. Ben her tişi ev bu. Yani Marksizm. Numara ki benim keki böyle mesela haftu penç hazırlasın haftu ya penç ben bu etkim. Jara yeken Putuka Kurdi, bu Kurdi ketesimi Şıvarı Kurt, Arap Şam'ım. Arap Şam'ı jara yeken ketesimi Bingoli, Şevligi. Yani ez gelle kelacağım. Ya şaş bu çıtıştaki koşu ya Kurdi de Putukçi he. Yani le ezler dora kod dinlerim ya ebtişi ez evkat kelacağım dedim. Türkiye evkat elakalar ne ki? Ya bu da şaşık ya. Keki ilami. Ji çepê Tirkan ku sê çar salê min tê de derbas bû, de encamê Pirtûka Nûrî Dêrsimî bi dest xist dîroka Kurdistanê, dîroka Dêrsimê. Tu bawer bike abû wî xwendinê û bi mem û zîn, Pirtûka mem û zîn min berê xwe da xwe û min têkiliya xwe ji hereketê qut kir, min got çi îşê min li cem heye no? Malatya. Dile ev bana gibi bir yani. Yani ev peyvacı gibi sabah bir şey bakıyor. Yani ev yani bey hastıra ne bu? Ev bana bir yani. Disa sal derbaz bu em edi yani metişteki gelle kırın pem kır ku şaşıya xwe pem kırın. Yani işmendi aletleri pem kırın çıkar dürketini pem kırın. Ev yani peyvacı ki bu. Em çi bakın yani peyvacı ki İro sadece kaşa yani İro revşe gelle kesen yani vali derbali hişmendiyle tevhida nete perveriye de dişeki gelle hoş çiçeği de peydaya her tüm peştacı dişe evi baveriye demek ki ev dişe harabuku hatı bir şekil ev roj başvedimine yani evi baveriye demek. Keke ilhami destpêka me bi helbestekî bû. Dawiya bername me jî bila bi helbestekî be û dûra jî tu îdî ji ber ku du deqî te mane tu dikarî programa bikî. Ev yatıran dawiya bername ez dixwazim dîsa tu helbesta xwe dawî bikî. Zû were pêşengek di şevereya azadiyê da gaziya min û te bihîstibû bi navê Xalit Begê Cibrî ewrê mirinê şiv dikir bi hiş û zanînek pazilandî de were em li pêy bimeşin dem nine zû were. Li hember marên hevserî di cenga man û nemanê da bi helanên kawayî bi zend û bendên badawî encam mirin be jî şerm nine zû were. Li ezmanê bi hûştek dagirkirî Yêzdan tu bi xwe bî rûniştibî li ser text û payê zêrîn bêxak û ax li singa te hebe çendîn dil ger nine zû were. Ger behna dostaniya Xalit Begê Cibrî û Xalit Begê Hesenî ji te tê de bila sed serê min hebin her sed serî jî li ber cercelê bin xem nine ez bigorî zû were. Helbesta me ev bû Gelek spas Malatya bo beşeriyete gelek spas dikir dîsa işlere serkeftin dixwazim karîbarî were serkeftin dixwazim beşeriyê da dîsa em her du divînin dîsa ez dixwazim gudarî bikin lê ev bibirin çawa dibe tera qevetî gelek spas ji bo beşeriyete. Her bir Malatya ji bo yêdî derfet û îmkanê te
دامك ومجي فكر رماني خواه سر بويري خواه ايش دلي خواه معاني زمان وام سر اخفي سپاس دکم که ایلامی En spas اما تباش سپاس قربان den baş. Temaşalar ececa em hatin daviya bername çavaku hungudari kırın nibiskari bey heca veri sevri kala gelek tişteki girin kır. Le mekdama hungudari kır disaki tişteki de mefhem kır debe em khodi nirkhem kha derkebin girin ya nirkhem kha bizarın. Nirkheme jibo netaviya me gelek kırınge. Eğer milletteki nirkhem kha nazarı دیسکار کن نزنه نویس کن نزنه ویژه کن نزنه دیوارا را همه گلی کردن کشمندی آله توی کدی در رکبه نزنه baş ve dibine gel kavr bari var baş ve dibine. Meracı ev idin ne lazım diye ev kodi kişmendi ále توی bin o kodi nirhe kodun. Eğer ev kodi nirhe kodun der büketene ev haşa kutiye geli Türk nizam ki Türk utanyalılara ev kas hakaret ne dikran ev kas küfür ne dikran rojale dise bana küfür dikran lehembe dici nirheme bana hakaret dikran jiboçi luvalara dimine çuva dimine ez baba dikim ev kes kuj bana hakaret dikran netavi milleti kuda hakaret dikran der dora vanda jikuda hele le vakt normal dibine çuva normal dibine ev kudi hişmendiye koyda ben hesti var hişmendi başlamaya. Ve en bir işin hesti koy hişmendi. Hesti koy netri. Şimdi ev lazım yani. Ve ama ev lazım. Az baba dikim en dijin hişmendi netri u em roz peşmed için ev tişte krab u lehembel dijin netri meci evci başladı bile. Evci baba dikim. Hatin daviya bername jibo gudariya ve gelek sıfat zikrim hatta jarekidin bimirin khairu kaşira.